Em dê zêdetir ser vê mijarê rawestîn. Diktor Esat Elî Kerîm pisporê bi bazarkirina berûbûmên çandiniyê bi awayekî rasterast li Duhokê ji Ofîsa Duhokê ya Kurdistan Bîsarê li gel min e. Em dê zêdetir digel wî di vê derbarê de rawestîn bizanîn ka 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 di çawa şên cotêrên me baştir bin. Em dê mêvanê xwe niha wergirîn. Diktor ev dema we baş bîtin. Encamdana rahênanan bi cotyaran spas. Heta çend sod heye, sodê dê bi ber bi berhemê wan û bi kualîtiya berhemê wan gehînîtin. Belê, zor spas her wekî cenabê te îşaret pê day ku ev programe hatiye rêkxistin ji layê Ofîsa Serokê Hikûmetê ve li seranserî hemî Kurdistanê dest pê kiriye û li hemî bajor û şar û şaroka Kurdistanê. Dîsanekê ev programê henê wekî me ameje pê dayî pêk têtin ji çendîn rahênerên serekî û dîsanekê rahênerên herêmî ku hatîne dabaşkirin li ser hemî parêzgehan û karê xwe dikin li ser hemî navçeyên berhemên kiştokalî jê taybet tête derxistin. Elbet cenabê te îşareteka geleka can, terîfeka geleka can, pênaseka geleka can diyar kir bo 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 vê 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 çendehan vê şoreşa heya vê gavkê dest pê kirî piştevanî bi Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku em bişên cotyarê xwe bigihîne wî astî astê Milmilanê li gel berhemê biyanî biket û berhemê me êdî ji evrê ve ji Kurdistanê biçite ji derve û biçite ji derveyî Kurdistanê û baştirîn armancan tehqîq ketin helbet ew cihê dilxweşiya me hemiya û pîrozbayê li hemî cotyara dikeyn. Gelek baş e. Em jî pîrozbayê teben li cotyara dikeyn. Pêngaveka gelek baş e û em li hêviyê ne ku wan li cihên bilindtir jî bînin. Yanî cotyarî bîtin demên derbasbûyê de gelek Hikmê wê yekê ev pêşketina di bajêra de çêbû gelek xelk ji cotyarê dûr ketibûn. Pêngaveke gelek baş e hêdî hêdî xelk yê berê xwe didene gund de, berê xwe didene cotyariyê û wek ku pîşeyek berê xwe didene. Dilxweşker e bi rastî em pîrozbayê lê dikin. Ev pêş ev girîngîdana Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi cotyaran bi taybetî û bi berhemê cotyaran bi bazarkirina wan dê karîgeriya wê çi bîtin li ser baştirkirina kertê çandiniyê li Herêma Kurdistanê bi giştî? Belê. Elbet wekû diyar ku kertê çandinê êk ji kertên gelekên giring e li hemî welata. Lewra nekê ku kabîna nî kabîna serokê hikûmetê giringiyeka geleka mezin bi vê bi vî kertî daye. Ji ber vê çendê ku êk ji programên wî yên berdewam ew boye piştevaniya berhemê xomalî û berhemê navxweyî biket û cotyarê me biketin seranserî Kurdistanê û bo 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 birina ji derve. Cenabê te berî nûke pisyar ji min kir ku dê çi sûd hebîtin li vî programî. Belê elbet êk ji wa nimûnên cenabê te îşaret pê day ku ew bû êk ji cotyarên me yên nimûne ku li deşta Berdereş kuşiyaye 300 tenan firêkete Îmaratê 300 tenên petata û dîsanekê li dahatî dê şêt 5000 tenên dî firêket û şiyaye çendîn girêbesta girêdet li çend brandên alemî yên cîhanî. Lewmanekê ku evro ke em behsî şoreşeka ekonomî bikin ya ya iqtisadî bikin ku me me elbet geleka giring e bo me ku me dergehên dî yên iqtisadî hebin em şên berhemê xwe beyne ji derve an dahatiyekî ji derve bîne nav da û Cenabê te amaje pê kir dîsanekê ku serokê hikûmetê bas kiriye li çendîn tewera da ku ev çenda henê dê çendîn Firsên karî peyda ketin bo xelkekî, bo şerîkatan û bo kesa. Dîsanekê em dişên bi wasteyî vê vê vî vî şolê heyê wisa berkeftî em şên ku iqtisadiya Kurdistanê û dîsanekê îctîmaiya Kurdistanê berev pêş vebeyn. Xelkekî berê wa deyne ser karan û xelkekê dî berê wa deyne ser gundan û xelkekî bişêt întacekê baş bînte ji derve li dîv standerên cenabê te îşaret pê day standerên cîhanî. Te amaje bi xaleke gelek girîng da diktor. Berî çend rojan Bişar Bişîr Axa li vêrê bû ku bi rastî bo birhaneke baş bi taybetî di pitadê de kiriye. Yanî amaje bi wê yekê dikir ku yanî sûda ber bo min girîngîdan bi çandinînek ew e ku berhemekê navxwe ye dê pêdawîstiya navxwe pir ket û dê çite ji derve. Delîva karî ji bo 25,000 zêdetirî 25,000 kirêkara heye. Li wêrê ev berra dêt ku an sardkerewê ku ev berheme tê de bête hilgirtin, temen kirê tê de tête danan bi xwe kar dikin. Ev xwedanêt ev otombêlêt barhelgir ev ê barî vediguhêzin bi heman şêwey bijîn sûdê lê dibînin. Her wek heman şêwe jî pare jî naçite ji derve. Şîna ku tu evê bi rê zor bideye wê yekê ku hawirde bikî tu yê hinarde dikî. Xaleka gelek girîng bû. Her di vê derbarê de min divêt amaje wê yekê bikim. Ev rahênanê bi cotyar re hatine kirin. Yan di bazarên yên çi welatên kendavî bêt yên Ewropî bê zêdetir girîngiyê bi berhemên organî didin. Evên ku di nav xwe Herêma Kurdistanê bêjin têne berhemanîn. Di van rahênanên ku bi van cotyaran de hatine kirin heta çi ast focus an ku bêjin terkîz li ser berhemên organî hatiye kirin ku pêşxistineke baştir tê de hebîtin? Belê. Zor spas. Elbet ev programê henê bes îşaret nadetin ku kar bête kirin ser ser berhemên organîk an yên edwî, belku li ser hemî berhemên me yê dî. Ku xwe keş û hewayê Kurdistanê berhemên zorên pak û zorên ciwan pêşkêş diketin lîv standerên gelekên berkeftiyên cîhanî. Lewranekê ku cotyarên me piştî hatîne rahêndan bo rahênanên binekî wisa diyar bû ku ewana çendîn binemayên esasî yên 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 bazarkirinê nedizanîn. Meselen ez ê nimûnekê bo birayê xwe bêjim û bo bînerên hêja bêjim ku xelkekî hemiya berê xwe da elwa Duhokê. Xelkekî berê xwe da elwa Duhokê ku em dibêjîn eswaq muşebbe'e bi erebî yanî bazarên me tijî bûyûn ji berhemên navxweyî. Bo nimûne heke hindek bazar ji devera parêzgeha Mîsil hat ba def me an hindek jî ji welatê Îranê yan hindek jî ji welatê Tirkiye û hindek jî yê me bi xwe ev ev berheme hemî li êk cih kom bû em dibêjin eswaq muşebbe'e ey bazarên me tijîkirî bûn. Ey wate kêşeka geleka gewre me hebû ku xelkekî gehişte wê qenaetê berhemê xwe pavêjî. Çimku teknîkên biçîk Yên bazarkirinê nebûyîne ku bişên bizanin ka çi teknîk bi kar bînin xwe ji va mişkîla xilas kin. An hindek kes xwe lêk den berhemekê baştir bîne sîkê da milmilanê hevrikiyê li gel berhemê biyanî bikin. Lewranekê ev binemayên henê li tewerê marketîngê teswîqê de bi raspardên Ofîsa Serokê Hikûmetê hatîne dan bo cotyaran û hatîne berhev kirin li dîv standerên cîhanî. Lewranekê em geşbînîn li dahatî de heke programê me yê berdewam bît hêştanekê û hêşta em berdewam bîn gel cotyarên xwe bo maweyekê dirêjtir ez li wê çendê û li wê baweriyê me em dê şên şoleka geleka baş şikeyn, em dê berhemên gelekên baş pêşan deyn, em dê encamên gelekên baş destnîşan keyn û tehqîq keyn. Doktor Hesnakê bo nimûne gelek ji va berhema dema ku têne elwa de yanî ew nîne ku berhemê me neyê xweş bît eger behsî sêvê bikem bo nimûne yanî tu yê li Duhokê sêva berwariya şilayê ew rêja şekirê eva tê de şilayê standartên cîhanî sêveka gelek ya ya tendurist e bêjîn yanî hevber digel ev sêvên ku li welatê dî bo me têne hurdekirin lê tu diçiye elwê diçiye marketekê dibînî sêvê dî Her êk ji wa bi ciwanî yê nav seleyekê de bijî nav ewekê de her yekam yê yê hatiye packaging kirin stîkerek yê pê ve hey tu hez dikî wê bixwî ev tu bixwî jî di leqa ewilî tu lê dê gesa ewilî tama çoplêsî lê têt yanî tama sêvê lê nayêtin miqarene digel sêva ya berwar ya sêva Kurdistanê. Heta çi ast we focus anku terkîzê ser vê yekê jî kiriye ku bizanin di çawa terwîcê di bo berhemê xwe kin. Belê. Ez ê nimûnekê bêjim ku me li dîf di katê rahênaran de me dayne cotyarên xwe. Bo nimûne em dê çawa şên sêva xwe sêveka şirîn bît an sêveka miz bît mihafazeyê li ser tama xwe biket û tamê pitir detin. Bo nimûne gotineka hey ta çi radeya ilmî ye em neşên li vêrê ser televîzyonê da danûstandinê li ser bikeyn. Belê pat bêjîtin heker her sêvekê bi darê ve Ku mihawilê bikeyn ji sîh belga, 25 belga heta sîh belga dewrê berê di sêvê ve bin, wî wextî dê ev sêve tameka şirîntir det iş sêvên dî. Ev e li vêrê, li vêrê, li vêrê geleka giring e ku em bişeyn dê çawaniya serederiyê li gel sêvê bikeyn. Elbet te îşaret pê kir sêva me sêveka geleka taze ye, sêva me sêveka geleka xweş e, sêva me sêveka geleka bi tam e. Belê çawaniya firotina wê û çawaniya diyarkirina wê û danana wê û xemlandina wê em nizanîn. Me ev kêşeya hey. Çimku li vêrê min divêt birayê me yê cotyar, min divêt birayê me yê cotyar li me biborin ku ez dê vê axifnê bêjim. Cotyarê me bes dê çînît, dê mandîbûnê pê vebet, dê reşînît, dê çinîn, dê înte bazarî. Kewate kêşa me çandinê de û çinînê de nîne. Kêşa me bazarkirina wê ye. Cotyarê me wextê tête bazarê dê hêlte li elwê an li dikanê û dê zivrêt. Ya ji xirê giringtir ew e. Tu xwe li wêrê lê xwe bike xwedan. Tu li wêrê bişêyî hinde teknîka peyda ke wî wî berhemî firoşî bigihîniye cihê bilind. Lewmanekê ez dubare dupat keme ve ku cotyarê me hindek teknîkê baştir bi kar bînît, îtîmadê bikete li ser sêva jêgirtî ya girt dante rexekî û ya hîr dante rexekî û ya navendî dante rexekî an ya navincî. Ya gir bi se'reka girantir tête firotin, ya navincî bi se'reka normal û ya bazarê tête firotin û ya hîr û ya birîndar û ya kîrmê lê daybî tête bi kar înan bo hek em bêjîn bo sinaeta çi bo şerbetê bî, çi bo mirebbê bî, çi bo çendîn tiştên dî bîtin. Zor zor spas birêz Diktor Esad Elî Kerîm pisporê bi bazarkirina biribûmên çandiniyê ji Dihokê ku hîn gel me bûn.